Em jî îbadeta xwe dikin lê em xwe pê Newroz nayêrin fêring ê. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Belê. Divê em jî îbadeta xwe dikin lê em xwe bê Newroz jî nahêlin. Îbadet dibê qey heme li mêjî rojiya. Îbadet Got heyat û jiyana xwe hemîkî wek îslamê bike. Îslamê ne eleqa xwe bi limêj û rojiyê tenê aniye û wî digotiye wa tiştê dinê eleqa xwe pê nayênim tu bi ser û dilê xwe ve. Limêja xwe bike, rojiya xwe bigira û êdî xwarina te çilo bê min ne tiştê ye, cil û bergê te çawa bin min ne tiştê ye, zewaca te çilo bê min ne tiştê ye, tîcareta te çawa bê min ne tiştê ye. Ger û gezmaxê te, keyf û şahiyê te, şîn û şahiyê te çilo bin min ne tiştê de wilo na. Îslam eleqe û têkiliya xwe ji hemû qada jiyanê têne. Îbadet mana taat û teslîmiyeta di hemû qat û qadê jiyanê de. Îbadet ew e tişta ku Allah Teala gotiye bike bike tiştê ku gotiye neke neke. Ha îbadet ev e. Ê bê çawa Allah Teala gotiye li mêj bike tu çaxê li mêjê de rojê pênc care tê li mêj ke bû îbadet. Gotiye rojî bigire salê carekê di heyva Remezanê de rojî bigire tu rojî bigire bû îbadet. Gotiye be ma zilam û pîrek tevlî hevdu bibin an na ha tu di wir de jî îtaata wî bike bû îbadet. Allah Teala bê bila zilam û pîrek tevlî hev nebin. Bila govendê bikin an bila govendê nekin. Ti di wir de jî biya wî bikê ava bo îbadet. Îslamê eleqa xwe ji reqsa te jî aniye. Eleqa xwe ji govendê jî aniye. Ne gotiye nereqse, gotiye bireqse. Lê tê çilo reqsê. Zilam û pîrek ji hev cuda. Gotiye keyf û şahiyekê bike. Lê keyf û şahiyeke çarçeva Îslamê de. Evan cejna ev Newroz ne cejneke Îslamî ye. Ji agirperesta ji mecûsiyê hatiye. Ta eleqa wê bi heq û mafê Kurda ve nîne. Heq û mafê Kurda wê ne bi Newrozê were destxistin. Me vaye her sal her sal her sal Newrozê pîroz dikin. Ka çi zêde bû li heqê Kurda? Ava ye. Her sal par vî çaxî dîse kirin. Çi lê zêde bû? Ha niha çi kêmayî heye ku êdî îro di vê Newrozê de di vê mehê de wê safî bê? Tiştek safî nabe. Ji guneha pê ve tiştek nayê bi dest xistin. Ava ye. Zilam û pîrek ava ye. Newrozê we hemû ava. Agir sembola mecûsiya ye. Agirperesta ye. Agir pê tê xwin li dora agir keyf û şahiyê dikin. Ji ev ji mecûsî hatiye. Zilam û pîrek nav hevdû de. Rût û tazî. Weke garanê. Ne heya heye, ne fêtî heye, ne namûs heye, ne xîret heye. Jina wî, keça wî, xweha wî, zilam û pîrek nav hevdû de direqistin. Îslam vê qebûl nake. Îslam li mêja bi vî miqamî jî qebûl nake ku zilam û pîrek nav hev de di camiyê de eynî sefê de li mêj bikin. Îslam vêya jî qebûl nake. Îdî wê çawa vê daweta ha wê qebûl bike. Ji eydê misilmana dona. Eyda qurbanê û eyda remezanê. Ji vê pê ve te eydê dî nîne. Divê qey Îslam gomelmêj kir erê. Lê bila Îslam eleqa xwe ji urf û adetê me newênê. Keyf û zewqa me şahiya me newênê. Neyse divê em ê em ji îbadê xwe dikin lê. Îslam lê ema welakin qebûl nake. Lê. Lê çi ye? Tu musliman bê tê hemû tiştê xwe tê weke Îslamê kê. Ez ê di tişnan de weke Îslamê kim, di tişnan de weke keyf û zewqa xwe, urf û adetê xwe, qanûn û nîzama xwe bikim, layîqliq, demokrasî, komûnîst, sosyalîst, A partî, B partî. Ez xwe ji vê jî qut nakim û xwe ji Îslamê jî qut nakim. Her du bi hev re nameşin. Yan tu musliman î yan tu ne musliman î. Yan tu musliman î ya tu komûnîst î. Her du bi hev re çênabin. Ya tu musliman î yan tu layîq î. Muslimanetî û layîqlik bi hev re çênabin. Ya tu musliman î yan tu demokrat î. Muslimanetî û demokrasîsî bi hev re çênabin. Îslam û demokrasî dijî hev in. Îslam û layîqlik dijî hev in. Îslam û dînê bav û kala dijî hev e. Îslam û urf û adet û çand û kultura ku dijî Îslamê bin bi hev re çênabin. Ez kultur û Çanda, urf û adetê xwe yî Kurda jî terk nakim. Ew ê Tirk jî. Dibê wela çand û kultura me û urf û adetê me yî tirka ez terk nakim. Ew ê îngilîz jî wilo, ew ê çerkez wilo, ew ê laz wilo, ew ê ereb wilo, ew ê îngilîz, fransız wilo û ka ez ê keme îslamê de. Tevlî wê çanda xwe yî tirkîtiyê ez ê kemem îslamê de, îslam wê qebûl nake. Ew çanda te ya tirkîtiyê dijî îslamê bê, îslam dibê bin lingê min de ye. Ew çanda te ya erebîtiyê, Pêxemberê me hat got ew urf û adetê dewra cehaletê di bin lingê min de ne. Urf û adetê Ereba jî bin Îslam qebûl nake. Yê Kurda jî bin Îslam qebûl nake. Çênabe. Ev Newroz çi eleqa wê bi azadî û heq û mafê Kurda ve nîne. Ka we hûn vê reqs û govendê we çi ji Kurda re we dest. Zimanê Kurda qedexeyê pêş ve neçûwa. We bi vê Newrozê bi vê reqs û govenda zilam û pîreka nav hevdu da we çi heq û mafê Kurda bi dest xist? Ji bêedebî bêheyayiyê nav Kurdan de bela nebû. Van partiyê siyasî bi navê Kurdîtiye ev 40-50 salî derketiye. Çi da ev Kurda? Komünîstî û sosyalîstî bêedebî bêheyayî di nav Kurda de bela kir. Berê nebû di nav Kurda de. Va partiyê Tirka 100 sal bû nikarîbûn vê bênamûsî bêedebî bêheyayî û pîsîtî û fehşatiyê komünîstî û sosyalîstiyê layîqliqê û demokrasiyê bêxine nav me Kurda de li ser navê Kurdîtiyê vê partiyê vê örgütê vê rêxistinê bela kir. Hinek partiya vê çilo ê Tirka bi navê Îslamê derketin û ew jî komünîst û sosyalîst bûn layîq û demokrat re xizmetiyê dikirin û bi navê Îslamê hinek xapandin. Miletê Tirk jî miletê Kurd jî xapandin. Evana jî bi navê Kurdîtiyê miletê Kurd xapandin. Ew ê got hûn dibê wê heq û mafê Kurda ênî yanî goya hinek Kurd wî ji xwe re serok qebûl dikin yê komünîst sosyalîst ez ji Muhammed aleyhissalatu vesselam pê ve kesî serok qebûl nakim. Ew wî bi xwe got ew ê got gazê heq û mafê Kurda zê ênim û vir. Got berê di nav Kurda de bawerî ke wilo hebû got destê pîreka Kurd gihabane zilamekî destê zilamekî gihabane wê pîrekê digot namûsa min ji dest çû. Lê digot îro min ev berevajî kir. Ev namûs min rakir. Îro qîzê Kurda, pîrekê Kurda dikevine rêzê de tên merhebayiyê dine min. Merhebayiyê dine hev. A vê partiyê, vê rêxistinê bi navê heq û mafê Kurda wê hero li taziya bigerê pîrekekê bidine pêşiya xwe 20 heb, 30 heb, 40 heb, 50 heb zilam û pîrekekê bidine pêşiya xwe û wê herê nav cihê taziya zilama. Naçin nav cihê taziya pîreka jî. Û hûn dibêjin jiyan azadî. Ka hûn vir radikin. Ka mafê jinê? Û naçine cihê jina. Taziya jina nake, diçe cihê zilama 200 300 zilamî ra zilam û pîrek merhebayiyê dine hev. Derdê wan ne ew ne taziyê ne derdê wan ne tirh bixwên bixwin li xwediyê raz bidin. Heke derdê wa sersaxî bê hene cihê pîrekan. Derdê wa ew e ku vî tiştî di nav Kurda de bêedebî bêheyayî rûnênin û rûniştan bin. Gihane armanca xwe jî. Meşgulê wê ketine. Derdê wa gotêne taziyê dibê dexene em hêdî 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 veya got zilam veqetandî pîrek veqetandî wek îslamê bi edeb û heya û terbiya îslamê aje veqetandîne em vê hindo hindo ji nav kurda rakin bila nav kurda de hêdî zilam û pîrek nav hevdû dibin û destê xwe bidin hev merheba yek. Derdê wan ev e. Pêxember aleyhi salatu weselam dibê îmana yekî ji we çênabe heta ku nefsa wî nebe tabi'ê wê şerîet û dînê ku ez pê hatime. Heta ku nefsa wî, xwesteka dilê wî, dev ji xwesteka dilê xwe û nefsa xwe berdê û nedê pey şerîeta ku ez pê hatime, Quran û sineta ku ez pê hatime şiyandin, ku nedê pey wê îmana wî çênabe. Wala misilmanî jî lê wala em dev ji urf û adetê bav û kala naqerin. Wilo her du bav re çênabe. Misilmanetî wilo çênabe. Kurd heqê we hatiye xwarin, Kurd mezlûm in, Kurd bindest in, bila dawê heqê xwe bike lê ne bi komûnîstî û sosyalîstî û layîqliqê û demokrasiyê. Ji xwe ê ku heq û mafê Kurda anî, ev qas zulm û neheqî anîne serê me hemû serê Kurda bi taybetî û serê Rojhilata Navîn, ji xwe bi dînê layîqliqê bi demokrasî û komûnîzmî hat. Carekî dî bêka me bi komûnîstî û sosyalîstiyê bi layîqliqê bi demokrasiyê em ê heqê xwe yê heq wilo nayê bidestxistin. Heq, edalet bi îslamê ye. Ku îslam ne hakim bê edalet nayê. Îslam ne hakim bê kes nagihê heqê xwe. Heq û maf hemû di kitaba Allah Teala û di sunneta Muhammed aleyhissalatu vesselam de ne. Di şerîetê de ne. Îbadet ne li mêj û rojî tenê ye. Îbadet tişta ku di heyat û jiyana însanî de derbas dibe ji roja ku tê dinyayê heta mirina wî. Bê çi di heyat û jiyana wî de heye, hemû tiştê heyat û jiyana xwe weke rêbaza Îslamê bike hew bo îbadet. Tiştê ku Îslamê gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Ha Îslam ev e, îbadet ev e, ne li mêj û rojî tenê ye. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn.